Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala şiyandiya ku heta qiyametê ji mirovahiyê re bibe rêber, bibe rehber, bibe hakim, bibe anayasa ji vê Qur'ana pîroz em gihane sûretê Zümer ayeta 68. Sûretê Zümer ayet 68. Bismillahirrahmanirrahim. Navê vî sûretî çima bûye sûretê Zümer? Ha niha wê behs kê wê werê fêm kirin. Zümer mana kom. Ew komê kafiran ku berê wa tê ajotin bi cehennemê ve û ew komê bawermenda muslimana ku têne ajotin bal cennetê ve. Ji bo ku behsa koma dike komela kafira û komela bawermenda ê behsa wê kî. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê we nufîxe fis-sûrî Hate pifkirin di sûrhê de. Îsrafîl melaîketê Allah Teala ye, wezîfa wî ew e ku pifkê sûrhê. Sûr tiştekî weke boriyekê ye, ew ê pifkê de du car e. Pifkirina ewil wê tiştê bi rih hemû bimirin ji xeyrî Allah û ji xeynî ê ku Xwedê xwestî bi sax bimênê û piştî 40 salî ku cara di dua pifkiriyê de êdî wê mirî careke dî wê sax bibin. Ha êdî Allah Teala dibê we nufixa fis-sûrî pifkirina ewil hate pifkirin ew ê werê pifkirin. Wextê ku pifkirina ewil ku Îsrafîl pifkire sûrhê feseîqe men fis-semawatî we men fil-arz Tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de hemû wê bimirin, ê bi rih. Îlla men şa'Allah, îlla yê ku Allah Teala bixwazê. Yanî melaîket wê bimirin, însan wê bimirin, cin wê bimirin, şeytan wê bimirin, heywanat wê bimirin, kurmik û kêzik û teyr werhasil tiştê bi rih hemû wê bimirin. Îlla yê ku Allah Teala wa bixwazê ku nemirin weke horî. Mesela horiyê cenetê namirin. Ha niha di cenetê de horî hene. Wextê ku Îsrafîl pif kir ew horî namirin. Niha di cenetê de zarok hene, zarokê cenetê. Yani ne zarokê dinyayê ê Musliman e ku niha di cenetê de na. Zarokê cenetê Xwe Teala hinek wîldan, zarok nin. Wilo her tim zaroktî dimênin di cenetê de. Mesela ew namirin û hineke dî jî. Summa teyren nufixa fîhî uxra. Cara dinê jî yanî cara diduwa ew ê dîsa werê pifkirin, fe îzahum qiyam, nîşka ve îdî wê ji tirbê xwe rabine ser xwe û yenzurûn, ew ê îdî mêzênin tişta ku li serê wa tê kirin, yanî îdî tişta li meydana mehşerê ka îdî wê çi li serê wa werê kirin wê ji xwe re mêzênin. Ve eşreqetil arzu bi nûri rabbiha. Erd bi nûra Rabbê xwe ronî dibe, şewq dide. Ve wuzi'el kîtab û kîtaba emelê her kesî tê dayîn. Yanî wê hîsab werî kirin kê çi kiribê nivîsandiya. We cî'a bin nebiyîne we şuheda wê pêxember û şehîda bênin. Wê pêxembera û wê şehîda wê bêne meydana mehşerê. We qudiya beynehum bil heq û di nav wa de wê bi heqî û bi edaletî werê hukm kirin. Û wehum la yuzlemûn û zulm li wan nayê kirin. Bi ti hawayî zulm li kesî nayê kirin. Erê. Ve wuffiyet kullu nefsin ma amilet. Her şexsekî bê çil dinyayê kiriya heger qencî heger xirabî, heger îman heger kufir ew ê cezayê kirinê xwe bi timamî wê bibînê. Û ji xwe wehuwe a'lemu bîma yef'elûn. Allah Teala Allah Teala çêtir dizanê bi tiştê ku kirin. Yanî Allah Teala pê zanê yanî ji xwe me li dinyayê me çi kiribê Allah Teala pê zanê. Ev Allah Teala sahna qiyametê roja qiyametê meydana mehşerê Allah Teala wê sahnê ji me re dibêje. Dayê dî sahna giran guhê xwe bidinê da. Wesîqellezîne keferû avanê kafir têne ajotin îla cehennema avanê kafir di dinyayê de ku bûne kafir înkara kîtaba Rebbê xwe, qanûna wî, pêxemberê wî înkar kiribin, ewana têne ajotin bal cehenemê ve, welo bi nexweşkatî zumeren cemaet bi cemaet, kom bi kom, kom bi kom têne avan kafira komo komo, kom bi kom têne ajotin bal cehenemê ve, wêdî ajotineka welo ne bi xweşikatî. Tê carna wextê ku Polîs molîs hineka digirin wa tê bê çawa destê wa kelepçe dikin ji pişt ve nizam çawa dikin û eziyetê didine wa wextê ku wa li wê erebê siwar dikin wilo bi nexweşikatî wa tehf didin yanî serê wa nizam perçiqeyê nizam çilo dikin ê ya te wî girt xweşik wî bigire êdî mana ku tu zulmê lê dikê û tu wî tê şênê û tu destê wî dişkênê û tu ji pişt ve destê wî tu kelepçe dikê ya temam te wî girt Êdî mana got wî şiklî tu wî digirê çi ya? Te wî bira hepsê tamam. Êdî mana got wilo bi nexweşkatî tu serê wî diperçiqênî, serê wî ditewênî û tu wî li erebê siwar dikê çi ya? Ya te wî girt ma nikarê bazdê. Ma wê bazdê? Na. Ê do bi xweşikatî wî li ereba xwe siwar bibe wî bibe wê dirê. Bê tê çi îşkenceyê lê kê bika. Êdî mana got tu wilo serê wî ditewênî û nizam çawa dikê ew ne tiştekî yanî xweşik û spehî ya. Lê ê kafira Ayê wilo we ne ajotin bal cehenemê ve ew jî eziyeteke. Te dît avanê ku wilo dikin ev jî mane ji bo eziyetê wilo dikin. Ha Allah Teala jî wê eziyetê wê li kafira bike. Wa qala lehum wa futihat abwab wa hatta iza ja'uha wa tê ku hatina Wextê ku hatina ber derî, hatina ber cehennemê, futihet abwabuha, deriyê wê divebin, we qale lehum xezenetuha, de êdî gelî temaşevana guhê xwe bidine vê derê. Guhê xwe bidine vir. Wextê ku derî vebûn, dergevanê cehennemê, ewan zebaniya, Ê di hepsa de gardiyan hene. Ew gardiyan yê çi ne? Memûrê îşkencê ne. Îşkencê li wayê zîndanê dikin. Êdî di cehenemê de zebanî hene. Zebanî. Ew melaîketê ku Allah Teala di cehenemê de wezîfedar kirine ku îşkence û ezab bidine wa kafirê di cehenemê de. Êdî dergevan ê ber deriyê cehenemê melaîketê ber deriyê cehenemê ji wan re dibêjin, Yaw Elem ye'tikum rusulun minkum Ma resûl ji we, ji we re nehatin. Yanî ma qey Allah Teala di nav we de hinek resûl, hinek pêxember ma neşiyandin. Deqene ew resûl yetlûne aleykum ayatî rabbikum ayetê Rabbê we ji we re bixwênê. Ya ma pêxember nehatin, ma resûl nehatin, resûl ne got ji we bin û werin ayetê Rebbê we ji we re bixwînin, deqene hûn ji wa ders û îbret bigirin, deqene hûn hîdayet bibin, daha îro hûn ê nadivê cehnemê de bana. Wê ji wa bipirsê. Yetlûne aleykum ayatî Rabbikum deqene ayetê Rebbê we Ji we re bixwînin. Û we yunzîrûnekum lîqaa yewmîkum haza we bitirsandane ji leqayhatina vê rojê. Ya ma Resûl, got ayetê Rebbê we ji we re bixwînin ma nehatin. Deqene we ji vê rojê re we hişyar kiribana, we ji vê rojê re hûn hişyar kiribana, gotibana rojeke halo li pêşiya we ya. Ya ma kesî ayetê nexwendin ji we re. Ma kesî ew we ji vê rojê re hişyar nekir? Ma negot rojeke halo dijwar a li pêşiya we ya? Wê çi cewabê bidin? Melaîketê cehenemê dergevan yê vê pirsê ji wa bikê. Êdî ew ê çi cewabê bidin? Qalû wê bêjin bela erê wella pêxember ji me re hatin. Ayetê Rebbê me xwendin. Û em ji vê rojê re jî hişyar kirin, lê welakin heqqet kelîmetul ezabî, kelîma ezabê Allah Teala li ser me heq bûa, la emleenne cehennema, gotiye ez ê cehennemê tije bikim, erê kelîma ezab heq bûa li ser kafira. Yanî me guh li wan nekir, me henek û tinazê xwe bi wan pêxembera kir, me ew qanûnê Allah Teala me red kirin, me ji xwe re qanûn û nîzam me çêkirin, me da pey serok û mezinê xwe yê dunyewî, me heqê hakimiyetê û yewnetimê me da wan kesan, em li pey wan çûn, me henekê xwe bi wan pêxembera kir, me îşkence li wan kir. Me wa ji welatê wa derxist, me wa kuşt. Êdî ka kelîma ezab li ser kafira heq bûye. Mêzena ênha êdî pêxember ne li heyatê ne, îro alim warisê pêxemberan e. Alimê ku ayetê Allah Teala hemûa bixwênê ew jî alim warisê pêxember in. Her alimê ku hema alim bê ne warisê pêxember e. Alim kengî warisê pêxember e? Pêxembera kîtabê Allah Teala Ji milet re digotin, ayetê Allah Teala bê sansor û bê meqes û bê embargo dixwendin. Naxwe alimê ku ayetê Allah Teala yê Quranê hemûa bixwênê, ji milet re bêjê, ji serok û mezina re bêjê, ji zalim û taxûta re bêjê, aha ew dibê warisê pêxember. Êdî niha alim warisê pêxember in. Aha vayê di va televizyona de, wela televizyona de zaf nikarin bêjin, lê vayê di înterneta de ava ê ku bêjê, Alim, avayê di înterneta de wê ayetê Allah Teala ji we re bixwînin. Da bila nebê wela me nizanîbû. Erê, avayê dixwînin. Îca qîla qîla ji wa re tê gotin udxulu ebwabe cehennem bikevine deriyê cehennemê de Di derî re bikevnê de. Û xalidîne fîha heta hetayê tê de bin. Xalidîne fîha. Û febî'se meswel mutekebbirîn. Cihê wayê kafirê ku xwe qurre kirina cihê wa cihekî pîs a. Cihê wana cihekî pîs a. Ev behsa kafira hal û hate kirin. Govanê kafir yê wene ajotin kom bi kom bi bal cehenemê ve komo komo yê wene ajotin bal cehenemê ve kaydî ê got teqwayî kirina ew ê çawa bin? Wesîqellezîne teqew rabbehum awanê got teqwayiya Rebbê xwe kirina ew jî wê wene ajotin îdî bi nermayî bi xweşikatî îlel cennetî yê wene ajotin bal cennetê ve zumeren ew jî kom bi kom vanê mutteqî jî komo komo yê wene ajotin bal cennetê ve heta îza caûha wextê ku hatine ber cennetê we futihet lehum we futihet ebwabuha û deriyê cennetê ji wan re têne vekirin deriyê cennetê ji wan re têne vekirin û we qale lehum xezenetuha Dergevanê cennetê Ridwan, melaîketê ku li ber deriyê cennetê ji wan re dibêje, Selamun aleykum tibtum fedxulûha xalidîn. Ê wilo bêjê. Selama Allah Teala, rehma Allah Teala li ser we bê. Wine di xweşiyê de bin û bikevine vê cennetê de heta hetayê di vê cennetê de bin. Wextê ku kafir dihatine ber deriyê cehenemê, dergevanê cehenemê çi ji wan re digot? Çi ji wan re gotibû? Got ma qey Resûl, pêxember ji we re nehatin? Got ayetê Allah Teala ji we re bixwînin û we ji vê rojê, leqayê hatina vê rojê we bitirsênin, ma kes nehat? Got belê wela hatin, lê belê me bi ya wan nekir. Gotina ezab jî li ser kafira heq bûye. Lê wextê ku êdî mutteqî, bawermend, ehlê îmanê, ehlê teqwayê hatine ber deriyê cennetê, dergevan, Ridwanê ber deriyê cennetê wê bêje Selamun aleykum, selama Allah Teala li ser we bê û tîbtum wine di xweşiyê de bin û bikevine vê cennetê de xalidîn heta hetayê tê de bin. Û weqalû û dibêjin Evan mutteqiya, ev ehlê cennetê dibêjin, Elhemdulillahillezî, hemd ji wî Allahê ku sedeqene we'dehu, we'da xwe ya bi cennetê rast gotiye aniye cih, we ewresenel arza û em kirine warisê erda cennetê. Netebewwe'u minel cenneti heysu neşa. Em ê di cennetê de ji xwe re bigerin, dera ku em bixwazin. Dera ku bixwazin wê lê bigerin. Dera ku bixwazin. Ne weke dinyayê. Îro li dinyayê tu nikarî herî parqekê, parqekê. Dinya dinyaya erd erda Allah Teala ye. Hinek însan deverekê zetim dikin, parqekê tu nikarî herî wê dê. Heta tu bilêta xwe, perê xwe nerazênî, tu nikarî herî wê parqê. Û ew darê li wê parqê yê Allah Teala ne. Ew erd yê Allah Teala ye. Ew ava li wê dê yê Allah Teala ye. Ew geya û çîçek û kulîlkê li wê dê derman hemû yê Allah Teala ne. Ya erd erda Allah Teala ye, însanek nahêlê te herî wê parqê. Newlo. Nahêlê tu herî filan deverê bêvan deverê. Ya orman orman a dibê tu nikanî herî filan deverê. Filan deverê pîknîkê, filan deverê nizam çi. Erd erda Allah Teala ye, çiya çiyayê Allah Teala ye, dar û ber û kehnî û çem yê Allah Teala ne. Yek li wê dirê dikê bin kontrola xwe de tu nikarî bê izina wî herî. Lê di cennetê de avanê muteqî dibê em ê bigerin ji xwe re dera ku em bixwazin. Dera ku bixwazin wê henê de. Sînor mînor nînin. Ne weke dewletê dinyayê îro sînor çêkirina, gumrik çêkirina. Yaw tu çê Iraqê tu nikarî ji xwe re kêlok ça bênê yaw. Kêlokek ça tênin li wê dirê dest dêne serê. Kêlokek ça. Tu çê deverekê Di gumrikê de te tiştek ji xwe re aniye, telefonek aniye teq wê telefona te ji te distêne. Kêlwa çayê ji te distêne. Lê di cenetê de sînor nînin. Ehlê cenetê wê ji xwe re bigerin. Deyî di cenetê de Allah Teala tiştine wilo hazir kirine ji ebdê xwe yî mu'min re. Got ne çava dîtî. Çava tiştê wilo nedîtiya. Ne guha bihîstiya, guha tiştê wilo nebihîstina û ne xiyala xelkê jî tiştê wilo nehatine ser qelb û xiyala xelkê jî. Tiştine wilo ka êdî bê çi ne. Heta ancak Misliman hanê wê de em bibînin înşallah Allah Teala ji me re bike nesîb ku em bibînin. Fenî'me ecrul amilîn Xelat û ucreta ê ku emel kirine di dinyayê de çiqa ucreta wa ucreteke xweş a, çiqa qenc û baş a. Û we terel melaîketa û tu melaîketa dibînî hafîne min hewlil erş. Yanî hawîrdorê erş zetim kirina û yusebbîhûne bîhemdî rabbihim Tesbîhê Rebbê xwe dikin û hemdê wî dikin bê Subhanallahî we bîhemdihî. Subhan ji Allah re bê û hemd ji Allah re bê. Û we qudiye beynehum û hukm û qerar û mehkeme di nav millet de di nav mexlûqat de tê dayin wê rojê bil heqî. Hukm tê kirin bi heqî û bi edaletî. Ehlê cenetê qerara cenetê ji wan re tê dayin heq a. Û ehlê cehennemê kafir û zalim jî qerara cehennemê ji wan re tê dayin ew jî heq dikin. Allah Teala zulmê li kesî nake. Wa zulm li xwe kir, wa berê xwe da cehennemê ku Allah Teala wa kire cehennemê de. Wa zulm li xwe kir. Allah Teala zulm li wa nekiriye. Û weqîle elhemdulîllahî Rabbîl alemîn. Û weqîle tê gotin hemd û pesin her ji wî Allahî re bin, ji wî Allahî re ne ku Rabbê alemê ye. Sadakallahul azîm. Belê sûretê Zümer li vê dirê elhamdulillah xilas bû. Allah Teala kire nesîb îro sûretê Zümer jî me dawî kir me xilas kir. Piştî wê re sûretê Gafîr yanî sûretê Mu'min înşallah wê werê siba înşallah me bi dest wê bikin. Belê gelê temaşevana mala we tevda va min di xêr û xweşiyê de Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu ve axiru dawana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a, hemd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.